Firokeyên cengî yên Amerîkayê ji bo çardemîn roja şerê Îranê têne amadekirin. Ev der binkeya serbaziyê Amerîkayê ye li bajarê Fairford li başûr rojavayê Brîtanyayê. Me raporên şeva borî dîtin ku zêdetir keştiyên bazirganî yên sivîl hatine armanckirin ku karên xwe yên asayî dikirin. Ev pêngaveke metirsîdar û girjiyeke mezin e ji aliyê Îranê ve. Ev binpêkirina hiqûqa navdewletî ye. Ev rewşeke gelekî cidî ye ku bandorê li ser bihayên petrolê û lêçûna jiyana her kesî dike. Li gel bînkeya Diego Garcia ya li Zeryaya Hindistanê, bînkeya Fairford duwemîn bînkeya serbazî ya Brîtanya ye ku Amerîka ji bo şerê li dijî Îranê bi kar tîne. Ji yekê Adarê ve artêşa Brîtanî di têkşikandina mûşek û dronên Îranî li esmanê Qetar, Iraq û Urdunê firokeyên şerên wekî Eurofighter Typhoon di vî şerî de beşdar e. Me dît ku Rûsyayê nêzîkî 60,000 dronên bi şêwazê Îranî avêtine Ukraynayê û em li Îranê jî heman taktîkên ku Rûsyayê bi kar tîne dibînin. Lewma ew peywendiyên di navbera her du welatan de yên ku gefê li cîranên xwe dixwin û parçeyek in ji wan pirsgirêkên ku em û hêzên me yên li herêmê pê re rûbirû ne. Brîtanyayê hêzên zêde û sîstemên berevaniya esmanî şandine Qeter û Qubrisê jî da ku hêzên xwe û hevpeymanên xwe ji êrişên Îranê biparêze.